guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, di bername berê de me dest bi felsefeya razî kiribû. Em hinek li ser xebatên wî yên tibbê sekînî bûn, meqala nêrînên wî yên li ser ehlaqê kiribû. Belê sezgîn Ebu Bekir Er-Razî her çi qas li ser gelek beşin cuda xebitî be jî bi taybetî bi xebatên xwe yên li ser tibb û felsefeyê derketiye pêş û di dîroka felsefeyê de cih girtiye. Wek te got di bernameya berê de me hinek qalavan xebatên wî kiribûn. Di bernameya berê de gava te qala felsefeya wî dikir, te gotibû razî ji gelek aliyan Aristoteles rexne kiriye. Belê. Wek em zanin Aristoteles di felsefeya İslamê de xwedî bandoreke mezin e wek muallimî ewel, wek mamosteyê ewilî hatî binavkirin. Loma min rexneyên razî merak kir a rast. Tu dikarî li ser van rexneyan hinek me agahdar bikî. Rast e Aristoteles di felsefeya İslamê de naveke giring e. Gelek filozofên giring yên li ser şopa wî çûne hene wek Farabi, wek İbn Sina, wek İbn Rüşd. Ev bandor laliye ki gava em li felsefeya razî dinêrin, em rexneyên ser Aristoteles dibînin, yani rexneyên ser felsefeya wî dibînin. Bi taybetî di metafîzîka razî de ev rexne derdikevin pêşiya me. Em karin bêjin ku metafîzîka razî rexneyên giring yên li ser kozmolojî û fîzîka Aristoteles di nav xwe de dihewîne, ku kozmolojî û fîzîka Aristoteles di çanda felsefeya İslamê de wek felsefeya serdest e, yani otoriteyekî mezin e. Îja em di van rexneyan de tenê redkirina Aristoteles nabînin, tenê rexneyên li ser Aristoteles nabînin. Razî jaliyekî ve rexne dike, jaliyeke din ve jî çawan bêjin li ser van rexneyan metafîzîkeke nû ava dike. Rexneyên razî yên li ser Aristoteles çi ne Murat? Bi taybetî rexneyên wî yên li ser kîjan mijaran derkevin pêşiya me? Rexneyên razî yên Aristoteles em karin dibin sê xalan de îfade bikin. Na deqekî sê çar çar xal. Sê ya çar Murat? Biryareke bide. Kabise ez bêjim wê derkeve ortaya. Niha dişê min de tevlî hevin. Gav ez bijmerim wê diyar bin. Bine eger ji sê xalan kêmtir be fincan qehwe cezayek wê heye ya Murat, berahiyete jî hebe kerem bikin. Tamam, eger ceza hebe ez ê heft xalan jî temam bikim. Wek min got rexneyên razî yên ser Aristoteles îja ez nabêm sê an çar, ez bêjim di çend xalan de. Tamam, ere çend baş. Di çend xalan de em karin îfade bikin. A yekemîn li gor razî kozmolojiya Aristoteles ji alî ravekirinê kêm e û gelek mijaran nikare rave bike. Ev bû yek. A dudiya metafîzîka Aristoteles rexne dike. Li gor razî metafîzîka Aristoteles metafîzîkeke monîst e. Yani li ser rêgezeke ava bûye. Mono ji xwe kimyayê de yek e bi latînî. Tenê li ser rêgezek ava bûye, ji ber vê yekê nikare prejimariya gerdûnê rave bike. Ev a dudiya ye. A sisiya di rexneyên wî li ser ontolojiya Aristoteles derdikevin pêşiya me. Ontolojiya Aristoteles rexne dike. Yani a rast otorite û serdestiya ontolojiya Aristoteles rexne dike. Dibêje ontolojiya Aristoteles wek ontolojiya herî rast hatiye qebûl kirin. Loma bêyî ku bêrexne kirin, bêyî ku li ser lêpirsîn, li ser hinek bêyî xwendin tenê tê dubare kirin. Ev serdestî otoriteya ontolojiya Aristoteles rexne dike. Ev jî bû sê sezgîn. Başit. Min xwe xelas kir. Ere tu ceza xelas bû Murat.
ev sê xal li ser rexneyên Aristoteles weke ku çarçoveyeke giştî diyar dikin. Belê kozmoloji, metafizik û Belê. ontoloji. Yani hema bêje hemû felsefeya Belê wî. bi hûrgulî tu dixwaze em behsa van rexneyan bikin. Yani van rexneyên min got turave bikim am. Ew jî dibe tu dikarî ji nav rexneyên wî mînakan jî bidî. Yani kîjan têgehên Aristoteles rexne kiriye di metafizîka wî de kîjan kemasyan dîtî û her wekî de. Dixwazim ji rexneyên razî yên ser fîzîka Aristoteles çend mînakan bidim. Belê. Fîzik bi Yunanî fîzik xweza ye. Heya sed sala 17 hatta 19 jî wek felsefeya xwezayê hatiye binavkirin. Ji têgeha valahiyê dest pê bikim. Aristoteles dibêje valahî tune ye. Ji aliyê fîzîkî ve valahiyeke rastî dibêje nemimkün e. Her der bi cism û hin wesfan dagirtîne. Belê. Yani dibe wek otobozên şaredariye bifikire, dibe cîvala tune ye, dibe her der dagirtiye. Loma valahî dibêje tune ye. Lê razî biya qebûl nake. Dibêje valahî heye û ji aliyê fîzîkî ve dibe hebûna valahiyê şert e. Çimkî ji bo tevgera cisman, ji bo hereketa cisman valahî lazim e. Dibêje eger em di fîzîkê de hebûna valahiyê red bikin, em ê hebûna tevger û hereketê jî red bikin. Yani dibe eger valahî nebe, hereket jî nabe. Wê çaxê jî dibe fîzik ji holê radibe. Çimkî tevger, hereket di fîzîkê de têgeheke sereke ye. Belê. Murat Aristoteles piştî ku valahiyê red dike, tevgerê çawa rave dike. Li gor Aristoteles tevger, hereket wek pêvajoyekî ye. Ev pêvajo jî pêvajoya xwedîbûna formî ye. Di fîzîka Aristoteles de hebûna maddeyê girêdayî formî ye. Yani madde bi tena serê xwe nikarin hebûna xwe bidomînin. Madde û form tên cem hev û madde bi awayekê ontolojîk hebûna xwe derdixe meydanê. İja di vê çarçoveyê de Aristoteles dibêje hareketa maddeyê pêvajoya berbiçûyîna formî ye. Ev hereket jî hereketeke teleolojik e. Yani li gor armancekî ye. Yani tevgereke bi armance wek me got. Razî biya jî rexne dike. Dibêje hereketa maddeyan ne teleolojik e, dinamîk e. Bi vî awayî hereketê bi şertên mekanik û dinamîk re girê dide û ew dîzayna organik û teleolojîka gerdûniya Aristoteles ji binî ve red dike. Li vir dixwazim qala rexneyên wî yên li ser madde û formû jî bikim sezgîn eger destûra cenabê te hebe. Elbet Murat. Yani ji bo tu bi rehetî qehwa xwe vexwî. Spas. Di ontolojiya Aristoteles de ji bo hebûnê çar sedemên sereke hebûn. Di bernameya Aristoteles de me qalaviya kiribû. Ji vana yek jî sedema formel bû. Ana di ontolojiya Aristoteles de madde bi tena serê xwe tune ye, nikare hebûna xwe îfade bike. Divê xwediyê formek be. Razî hinek taybetmendiyên Aristoteles yên li ser maddeyê dibêje qebûl dike. Mînak her du jî bêdawîbûna maddeyê diparêzin. Lê razî serxwebûna maddeyê jî diparêze. Dibêje madde ji bo hebûnê girêdayî formê ne bi tena serê xwe heye. Li gor razî di fîzîka Aristoteles de madde bi awayeke pasîf hatiye ravekirin. Yani ji bo formê ragireke pasîf e. Lê li gor razî madde ji bo hebûna xwe ji bo hebûnê hewcedarê formê yani bi tena serê xwe heye û bêdawî ye. Yani ji bo hebûnê ne hewcedarê formê mişaşko bi tena serê xwe heye û bêdawî ye. Girêdayî maddeyê dixwazim qala rexneyên wî yên ser wextê jî bikim. Li gor Aristoteles wext hejmara hereketan e. Ji pêvajoya hereketê derdikeve meydanê û xwediyê hebûneke ser bixwe nine. Razî biya jî qebûl nake. Yani
razî ji mala wî ava tiştek qebûl nake. Razî dibêje wext negirê dayê hereketiye, ev jî ser bixwe ye, tim serxwebûnê diparêze. Dibê hereket tune be jî wext dewam dike û dibêje wext rêgezeke ezelî ye, ji mêj ve heye, destpêka wê tune ye. Eger wek Aristoteles em wextê bi hereketê ve rave bikin, ji bo destpêka wextê destpêka hereketê lazim e. Lê razî dibêje wext ezelî ye, destpêka wî tune ye. Sezgin dibînî yani razî Aristoteles daye berkeviran. Gava mera rexneyên razî dixwîne hinek gunê mera jî bi Aristoteles tê yani. Nizam bi rastî jî rexneyên wî ne yek ne du do ne. Çi têgiyên Aristoteles hene dayê ber rexneya niza di nav malbata wan de dijminatî tiştekî wilo hebe Murat. Ya öyle dijminatî hebe jî ew qas nabe yani 1000 sal derbas bî 1500 sal derbas Ji bî. bîra nekirî. Razî ji Bexdayê kevra davêje Yunanistanê û tam li orta serê Aristoteles dixe. Yani erê rexne bike lê ew qas jî guneh ew jî gora xwe însan û merive. Rast e yani ew rexnên razî me got di felsefa wî de giring e. Jalîkî ve jî em ê bibînin li ser van rexneyan tişteke nû ava dike. Yani tenê nabêje ez rexne dikim û li vir dihêlim, li ser van rexneyan tiştê nû jî ava dike. Di her pirsê de jî rexneyek nû derdkeve ji xwe. Gava teqala rexneyên razî yên li ser Aristoteles kir te got kozmolojî Aristoteles ji ber monîzmê rexne kiriye. Belê. Ji kerema xwe re dikarî hinek qala van rexneyan ji me re bikî Murat. Yani tu dibê kevrek din jî bavê Aristoteles yani jî navê Aristoteles ji ber tu yê xelas bikî. Bise bibur berî got kevirekê din bavê ji Murat têgeha kozmolojiyê ji me re rave bike ev bû çend carin derbas dibe ama ji bo guhdarên me mijarê baştir fam bikin ew baş be. Yani tu zanî lê ji bo guhdaran dipirsîne. Ya ez divir wekîlê guhdaran Murat. Ji bo guhdaran her ti ji bo wan. Baş e em jî ji bo xatirê guhdaran rave bikin. Kozmoloji ji têgeha kozmosê tê. Belê. Kozmos bi Yunanî gerdûn e. Gerdûn. Kozmoloji jî zanista gerdûnê ye. Yani zanista ku li ser gerdûnê lêkolînan dike têgeh û binyadên gerdûnê rave dike we kozmoloji hatiye binavkirin. Em werin ser rexneyên raziyên ser kozmoloji Aristoteles. Li gor Aristoteles di gerdûnê de ji bo ravekirina hemû fonksiyonan tenê rêgezeke ye. Ji ber vê sedemê kozmolojiyeke monîst e. Me gotibû mono bi latînî yek e. Çi ye ev rêgez? Rêgeza ku hereketa ewlî dide destpêkirin. Ev rêgezeke xwedayî ye. Hereketê de destpêkirin û ji kaosê kozmos derdikeve. Erê me got kozmos gerdûn e lê jaliyekî ve jî wateyekî wî jî pergal e. Yani gava em dibêjin gerdûn wek çawa em bêjin sîstemeke bi pergal. Di nav pergalê de ne tevlîhev. Gava tevlîhev be ji xwe dibe kaos. Razî viya rexne dike dibêje bi rêgezek tenê em nikarin pirejmariya gerdûnê rave bikin. Dibêje Aristoteles hareketa maddeyê tenê bi rêgezek rave dike. Lê divê pêvajoyê de dibê wext heye, mekan heye, madde heye. Divê ev pêvajo û girêdayînên vê pêvajoyê tenê bi rêgezek nikare bê ravekirin. Ji ber van sedeman jî ji xwe modela xwe ya navdar, modela pênc hêmanên ezelî ava dike. Dîsa têgeheke nû modela pênc hêmanên ezelî çi ye Murat? Heya ana meqala rexneyên razî yên ser Aristoteles kirin. Yani arast ev baş bû çimkî di bingeha modela pênc hêmanên ezelî de van rexneyan hene. Têdî me got razî jalîkî ve rexne dike jalîkî ve jî li ser van rexneyan modeleke nû ava dike. Ev model jî modela pênc hêmanên ezelî ye. Razî di felsefe Aristoteles de gelek tiştan rexne kiriye bi taybetî fîzik û kozmolojiya Aristoteles yani hema bêje wek ser û binîhev kiriye. Lê jaliyekê din ve jî li şûna van rexneyan teoriyên nû ava kiriye. Li gor razî ji bo gerdûn û hebûna gerdûnê bê fehm kirin pênc hêmanên
sereke hene. Ev heyman ezeline jmej ve hebun. Ev heyman ev regez ravekirna metafiziki dinav hevde dabeş kirne. Dinav gredayineke de betekiliyeke hev karigeri de gerdune ava kirne. Ev model jî wek modela pênc hêmanên ezelî hatiye binavkirin. Ev pênc hêmanên ku di modelê de derbas binyajiyan bêjin navê xwe danin modelê çi ne Murat? Ez bêjim bijmêre sezgîn Baş e? Xwedê, ruh, maddeya ewlî, mekan û wext. Belê pênc. Bu pênc ne wer? Belê belê. Ev her pênc hêman xwediyê statûyekê ontolojîk in. Wek me got ezelî ne ji mêj ve hene bi hêmanên din re nayên ravekirin û di avabûna gerdûnê de xwediyê kar û barên cuda ne. Ev model modeleke pluralîst e. Ana kozmolojiya Aristoteles ji ber ku li ser rêgezeke tenê hatibû avakirin modeleke monîst bû, modeleke yekalî bû. Lê ev model qala çend hêmanên cuda dike. Loma modeleke pluralîst e, yani modeleke piraliye. Ev hêmanên ku te qalawan kirin Murat xwedê, ruh, maddeya ewlî, mekan û wext. Te ezber kirî maşallah. Yani vana hêmanên çawan e. Yani xwedî taybetmendiyên çi ne û di avakirina gerdûnê de kareke çawa digirin ser milê xwe. Çend pirsên seref. Sezgin tu her car dibêzê pirseke bikim lê maşallah sê-çar pirsa girê didî dawî li pirsê te nayên. Ana kîja pirsî te got hêmanên çawan e. Yani erê taybetmendî van hêmanan çi ne û di avakirina gerdûnê de tu fonksiyonê wan heye tu neyê çi ye? Ana hêmana ewlî Xwedê ye. Belê. Di felsefe razî de wek barî derbas dibe. Di nav pênc hêmanan de hêmana herî gihîştî û herî bihêz ev e. Lê ev hêz ne hêza afirandinê ye. Li vir em hêzeke çawan bêjin hêzeke sazker, tertîbker dibînin. Yani ji tunebûnê ne afirandiye tiştek hebû tenê şikil daye. Saz kiriye. Gerdûnê ji tunebûnê ne afirandiye unsurên heyî, hêmanên heyî di nav pergalek de bicih kiriye. Jaliyê aqil û zanînê ve çavkaniya herî bilind e. Yani di nav pênc hêmanan de wek saziyekê hiyerarşîk bifikire ev la a herî jor e. Berî jalî ew ê ve jî ana ji ber ku di hiyerarşiyê de la herî jor e berî ruh di dest zanîna herî rast ji ber van sedeman ev hêman sedem û çavkaniya gerdûnê nine lê wek rêbereke aqlî ye. Hêmana duyemîn ruh e wek nefs jî tê binavkirin unsura ku pêvajoya kozmîk dide destpêkirin ruh e. Ruh di serî de bi hereket e bê pergale û tim dixwaze ber bi maddeyê ve yani ber bi heyûlayê ve here. Ev heyûla di felsefe Yunan antik de wek hîle derbas dibe. Di felsefe İslamê de jî wek heyûla ve guheriye biye heyûla. Gava ruh di gîje maddeyê bingeha gerdûnê ava dibe. Li gor razî bi vê pêvajoyê gerdûn ji tevlîheviyê xelas dibe û dibe xwedî pergalek. Yani kaos diqede û kozmos dest pê dike. Kozmos me gotibû gerdûn e lê wateyeke wê din jî pergal e. Piştî kozmosê piştî tevlîheviyê gerdûn di nav pergalek de derdkeve meydanê. Ev gerdûna bi pergal jî wek kozmos tê binavkirin. Spas Murat. Ya wego nizam çima divê pirsê de me gelek şey giranj te pirsî nizam yani. Wele ya vê mijarê nizanim ji xwe cîrgî me dest pê kirî fîzîka Aristoteles, metafîzîka Aristoteles, ontolojiya Aristoteles vana nebesin îja rexneyên li ser yani. Te qala du hêmanan kir Murat Xwedê û ruh ya jî bi gotineke din gotina razî barî û nefs. Belê. Em behsa hêmanên din jî bikin ez dibêm maddeya ewlî wext û mekan
çi taybetmendiyê wan hene? Helbet em bikin sezgin ji bo te gotinavî rihete ez qal bikim Ne mijarê giranın vana. Maddeya ewlî wek heyûla jî tê binavkirin. Li gor razî maddeya ewlî bê şikle, bê wesfe û tena serê xwe bê herekete lê taybetmendiyekî heye ezeliye. Ji mêj ve heye û nehatiye afirandin. Bi hareketa ruhê dikeve nav şikleke û bingeha hemû cismên gerdûnê ava dike. Mekan di kozmolojiya razî de hêmaneke serbixwe û ezeliye wek valahiyeke rastî hatiye tesewwur kirin. Mekan wek qadeke û hemû cisim li wir cih digirin. Yani ruh di nav mekanê de xwe digihîne maddeyê û di nav mekanê de şikil didewî. İja hêmana dawî jî wext e. Wext jî wek hêmanên din ezeliye ji xwe me gotibû pênc hêmanên ezelî vana giş ezelî ne. Li gor razî wext ji hereketê dernayê bi tena serê xwe wek heyîneke serbixwe heye. Yani dibêje hereket tune be jî wext heye. Ev modela razî ava kiriye li gor şert û mercên wê demê modeleke cuda û dijraber e. Loma rastî gelek rexneyan jî hatiye. Çima ji ber çi hatî rexnekirin? Çima hatî rexnekirin? Ev model ne modeleke İslamiye, ne li gor nêrînên baweriya İslamiye. Loma hatiye rexnekirin. Di serî de dijraberê fikrê tevhîdiye. Li gor Müslümantiyê Xwedê yek e, ezelî ye, ji mêj ve heye û wê hetayê hebe. Hemû tişt bi destên wî hatin afirandin. Ev nêrîn wek tevhîd, yektiya Xwedê tê binavkirin. Gava em li modela razî dinêrin Xwedê hêmana yekemîn e, lê xêncî wî jî çar hêmanên ezelî hene. Yani ew her çar hêman ji ber ku ezelî ne dûre nehatine afirandin. Ezelîbûna maddeyê, wext û zemanê yani vana giş li dijî nêrîna afirandina İslamiyetê ne ji ber van sedeman jî hatiye rexnekirin. Yani bi rastî ji li gor vê demê fikrên balkêşin û fikrê cuda ne helbet. Murat pirsê me ew qazbûn her wiha tu dibînî qehwa me jî qediya. Belê. Li ser razî wek tişteke dawî tu dixwazî bêjî? Razî Ebûbekîr Er-Razî bi modela xwe ya pênc hêmanên ezelî di dîroka felsefeya İslamê de metafîzîkeke orjînal û pluralîst derxistiye pêşberî me. Ji vî aliyê giring e. Ji aliyê din ve jî bi rexneyên xwe yên li ser Aristoteles li dijî otorîteya Aristoteles derketiye. Aristoteles di serdema Yunana Antîk de di felsefeya Hristiyaniyê de û di felsefeya İslamê de otorîteyeke mezin e. Ne tenê di nav van deman de yani li Ewropayê heya sed sala 17-18 heya xebatên Kopernik em dikarin bêjin heya xebatên Kopernik belê di zanist û felsefeyê de otorîte Aristoteles e. Yani erê rexne çêbûne di felsefeya wî de guherînên hinek kes guherînên biçûk çêkirine lê em cara ewil dibînin ku razî bi awayeke xurt felsefeya Aristoteles rexne kiriye û bi van rexneyan felsefeya ken û ava kiriye. Razî bi vî awayî di felsefe û zanistê de li hemberî parastina otorîteyan derketiye. Yani gotiye eger em otorîteyan biparêzin em nikarin pêşvekevin, em nikarin bigîjin zanînên nû, em ê tenê zanînên ku ji alî otorîteyê ve hatiye gotin em ê tenê dubare bikin. Yani tişteke nû em ê li ser zêde nekin bi vî awayî dibe pêşketin nabe. Yani a rast rexneyên razî ji felsefeya Aristoteles bêtir li ser otorîteya felsefeya Aristoteles'e. Yani di felsefeyê de otorîte qebûl nake, pêşketinê diparêze, dibe ev jî bi rexnekirinê dibe. Baş Murat, sabe malat ava. Avatir sezgîn, gotinên min a qasîne. Em karin xatir bixwazin ji guhdaran. Belê te got qehwa me qediye lê sezgîn îro qehwa me pir e.
Gohdarên hêja dawiya bername de dixwazim tiştek bêjim ji we re. Sezgîn piştî 68 bernameyan 68 bi nivîskî û bi hejmar ji me re qehwe anî. Wek îade îtibar bû. Em spasiya Sezgîn dikin loma îro qehwa me pir e. Herhalde 4-5 fincan em ê vexwin îro. Ne var Afiyet Sezgîn? Murat berê berê qehwe me heye ne tenê ez her wiha hevalekî me jî qehwe ji me şandiye. Veysel hevalê me Veysel em spasiya wê jî dikin mala wî ava. Em spas dikin Veysel mala te ava. Spas carek edin. Em karin ez dibêm xatir ji guhdara bixwazin. Belê. Guhdarên hêja heta bernameyek edin, heta mijarek edin bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Kahve û felsefe.